Merhaba temaşagerin heyeca. Ez hevi dikim hum baş u keyf xoşin. Niha em li qoserine u eme jiniştecihin qoserine bipirsin. Gelo hun Kurdixana Akademiye nas dikin an nas nakin. Em her ne babim. Merhaba. Merhaba, serçava mamoste. Navet bxir? Mehmet. Mehmet çay başı. Sağ ol, Xwedê ji razî be. Hûn çawanin? Spas dikim her hevî ez jî başim. Ez ê pirsek işte bikim kam binêrin gelo tu dizanî an nizanî. Teqet Kurdixana Akademiye bihîstiye? Mi bihîstiye Kurdîxana Akademî. Tu xebatê wan çawa dibînî gelo çi qes tu zanî? Kurdîxana Akademî li bajarê Mêrdîn hat avakirin. Tiştê ez zanim. Xebatê wan jî gelek xebatnî xweş in ji bo zimanê Kurdî, ji bo zimanê İngilîzî, İspanî. Bi xwe jî min xwarziya xwe qeydiya wê jî çêkiriye. Ji bo zimanê dayîka xwe xweş biaxive, xweş bişexile. Min qeyda wê jî çêkiriye. Xebatê wan gelekî xweş em ji xebatê wan memnûnin. Spas dikim birastî min nizanî tu ew qas baş dizanî. Ez gelek kêf xweş bûm spas dikim. Baş mamoste, ez jî gelek kêfxweş bûm ji bo hatnawenî vê derê, bajarê Qoserê û sevalê we jî ez kêfxweş bûm. Spas. Min ciyek din dît. Werin. Merhaba. Merhaba, serçavan û xêr hatine. Spas dikim her hevî. Navê te bixêr? Navê min Sîrac e. Sirac ez dixwazim tiştekî bipirsim. Gelo tu Kurdîxana Akademiye nas dike yani te bihîstiye an nebihîstiye? Ez nas dikim, bihîstiye û ez dixwazim jî ez zarokê xwe jî qeyd bikim. Rastî ez gelek kêfxweş bûm ji ber ku tu Kurdîxana Akademiye nas dike. Tu xebatê Kurdîxana Akademiye çawa dibînî? Ez pir baş dibînim û ez dixwazim jî yanî veya hemî de jî pêş de here. Spas mala te ava. Avat serçavê min, Merhaba. Xeyr hatine. Spas dikim her hevî. Sağ ol, Xwedê ji we razî be. Belê ez dixwazim tiştekî bipirsim. Gelo tu Kurdîxana Akademiye nas dikî? Nayîne nas nakim. Belê ez wisa bibêjim Kurdîxana Akademî dibistaneke Kurdî ya online. Dibin sîwana xwe de 24 mamosteyên Kurdî dihewîne û vê gavê 24 mamosteyên Kurdî li hêviya xwendekarên xwe ne, dildarên xwe ne. Ji bilî wê jî ez karim vê bibêjim taybetmendiyek Kurdîxana Akademiye heye ew jî ev e hûn dikarin bi zimanê dayîkê fêrî zimanê biyanî bibin. Weke Fransî, Almanî, İngilîzî, İspanyolî, Erebî, Farsî û hewt. Kurt û kurtasî ez wisa bibêjim em dixwazin neteweya Kurd bi zimanê dayîkê fêrî zimanê biyanî bibe. Em li hêviya we ne werin çayek me qehweyek me vexwin serserê min. Spas. Kabinêrim kesek heye antineye. Slav. Merhaba, xewet be? Spas. Çay başı? Çok şükür baş inşallah. Spas dikim ez başım navê te bixêr? Mücahit. Yê min zana, ez zana. Ez dixwazim tiştekî bipirsim. Tu Kurdîxana Akademiyê nas dikî qet te bihîstiye an na? Na ya nas nakim. Ama em dixwazim nas bikim. Belê Kurdîxana Akademî dibistanek Kurdî ya online e. Armanca me ev e em dixwazim bi zimanê zikmakî em fêrî zimanên biyanî bibin. û Kurdîxana Akademî bi 24 mamosteyên Kurdî dest bi xebatên Kurdî kiriye. Yani Kurda fêrî zimanê Kurdî dikin, zarokan, mezinan fêrî zimanê Kurdî dikin. Bi vê armanca me ew e em zimanê Kurdî di nav civakê de bicih bikin û belav bikin. Bi zimanê Kurdî hûn dikarin fêrî Almanî, İspanyolî, İngilîzî û hewt zimanên din bibin. Em li hêviya we ne hêvî dikim hûn werin û bibin mêvanên me û kêfa we ji me re werin.
Vallahi Adnan من جخورة جهة جديد بيلابا تشيد كور أم بتشن كازبينيرم كاس هي أنتنية مرحبا أذكرم هناك فرس جوابكم Tabii Keremkin terim kheyratın serçava derbas bin. سپاسكم هر هوي نافيت بخير Benim Sabri Yılmaz. صابري يلماز از جيزانا از قالك كيف خوش بو Serçayım zanatı kheyrat serçavarati Keremkin. قالوا تا كردي خانة أكاديمية بهستي Kurdihane Akademi. Tu brasi mi bihistiye ama tam bilgiyam jetünü. Yani havala kaldı Kurdu Kurdihane Akademi ve bu il merdi ne var? بله راست الميردين و Ser kheyri inşallah ser kheyri ben. سپاسكم مالاتاوا بله از بتبدم ناسكرن پرسيتا جيهبه تكاري جمن برسي بله كردي خانه اكاديمي دبستانه که كردي یا اونلاين دبن سيوانا خو جهد ده 24 ماموستين زماني كردي هندکارن به زمان دایکه فری زمان بیانی ببین اف تایبت مندیک جدایج اف اکادمیه نهال مردین بجهد بن از او سابه بیجم آرمانجا ما اوه ام زمان کردی بخن ناف جواکا خواه و پیشتا ببین هیوی دکم هنجی ورن ببینن و کیف خوش ببین پی İnşallah. مرحبا مرحبا سرچاوا هون چاوانن باشن هون چوان باشن سپاسکم هر هبی ناویت بخیر ناوی محمد که محمد از دخوازم تشتکی بپرسم گلو تو کردیخانه اکادمیه ناستی که؟ ناس ناکم والا بله از دخوازم بتبدم ناس کرن جبر کو کردیخانه اکادمی به خباته که هیجا وگاوه لکادا کردایه بله کردیخانه اکادمی دبستانه که کردی یا آنلاینه دبن سیوان خواه جهد ده 24 ماموستین زمان کردی و وگاوه لهویا خواندکارین خوانه هندکارن به کردیخانه اکادمی ره زمان کردی فری زمان بیانی ببین وکه آلمانی، فرانسی، اسپانیولی، عربی، فارسی و حوت ام لهویا ونه هیوی دیکم هنورن و چای و قهوه ما بخون سرچاوی ما مرحبا بابا ناویت بخیر؟ ناوی محمد از جیزانا از گله کیف خوش بوم از دخوازم پرسکی بکم گلو تو کردیخانه اکادمی ناستی که؟ ناستکم تبی هستیه گلک باشه از گله کیف خوشم تو کردیخانه اکادمی به چه رنگی ناستی که؟ yani bir zamanı az nastikim. از گله کیف خوش بوم جبو که تو کردیخانه اکادمی ناستی که سپاس که مالات آوا Hoş serçava. کچکین شیرین دلال اون چاوانن باش ساو چای سپاس که مالا آوا ناویت بخیر؟ زلال زینب از گله کیف خوش بوم از جیزانا از دخوازم تشتکی بپرسم هون کردیخانه اکادمی دزانن؟ نه هون دخوازن فیر ببین چیه نه چیه؟ نه düşünecek mi var etini از yani bu benim naskirin او دبه tamam az benim naskirin Kurdihane Akademi dibistane ke Kurdiya online dibin sivana xoda 24 mamosteyn Kurdi dehawine jibili dersin Kurdi em dersin Almani, İspanyoli, İngilizi, Fransi u Arabi gelek zaman edin dedin. Ger hum bu xazin hun dikarin tevlime bibin u verin çayek me kahvek me vexun spasiya vedikim hun her hebin. توجی صاحب خودش راضی Merhaba. Merhaba. Az dikarim tişteki bipirsim. Buyur, spas kın. Navê te bixêr? Navê me Gül. Gul ez gelekî xweş bûm navê te gelek xweş e ez jî zana. Gelo tu Kurdixane Akademiyê nas dikî? Ez nas nakim. Ez bi te bidim nas kirin? Erê dibe. Kurdixane Akademî dibistaneke Kurdî ya online e. Dibin sîwana xwe de 24 mamosteyên Kurdî dihewîne û armanca me ew e ku em bi zimanê Kurdî fêrî zimanê biyanî bibin. Weke İngilîzî, Almanî, İspanyolî, Fransî, Erebî û hewt. Ger tu bixwazî tu dikarî serî lê bidî û tevlî me bibî spas dikim. Ez jî spas dikim. Mala te ava. Merhaba Xewet Bey.
Ez dikarim pirsanıma bikim gelo? Navê te bixêr? Musa. Ez jî zana ez gelek kêfxweş bûm. Gelo teqet Kurdîxane Akademî bihîstiye? Ew rojan bevalar dipeyivîn me bihîstiyê û tiştê xwe jî tê heyî. Heta me qal kir jî ew ê başarî jî pir baş zev bikin û riya wan jî vekirî inşallah. Spas dikim mala ava ez gelek kêfxweş bûm. Serçavê min serserê min. Spas. Merhaba. Serçava xeyratin. Ez dikarim pirsekî bikim? Kerem ki Navê te bixêr? Aykut navê me. Ez gelek kêfxweş bûm ez jî zana. Ez jî gelekî xweş bûm. Gelo te Kurdîxane Akademî bihîstiye? Em bîstiye. Ser sosyal medyada derket karşıya mı ez pir keyf xweş bûm. Ez jî gelek kêfxweşim ji ber ku tu me nas dikî. Spas. Gelek spas serçava. Temaşegerên hêja îro em li Kosera rengîn bûn. Ji nişteciyên Koserê re me pirsa Kurdîxane Akademiyê kir. Gelek ji wan Kurdîxane Akademiyê nas dikirin û ev me gelek kêfxweş kir. Yê ku wê nas nedikirin jî me bi wan da nas kirin. Di nav xêr û xweşiyê de bin dem xweş.